Belê gelî bîneran bernivîsa qanûna çarçoweyî êdî nuha li ber destê parlemana Tirkiyê ye. Gelo ji niha û bi şûn de dê çi di gav di vê çarçoweyê de werin avêtin? Piştî ku ev bernivîs bi tevahî û bi fermî bibe qanûn dê dosaya bêçekirina Partiya Karkerên Kurdistanê û doza Kurd bi giştî li ser çi rêkan biçin? Ji bo şirovekirina van pirsan nuha Dektor Wehab Coşkun mamosteyê qanûnê li Zanîngeha Diclê li Amedê bi me re ye. Doktor Wahab spas bo beşdariya te. Li gor vê planê dibe ku li roja yekşemê bernivîs êdî bibe qanûn. Gava piştî wê yekê çi ye Doktor? Yani vî pêşnûmayê vî pêşnivîsê li parlamentoya Tirkiyê bibe qanûn wek qanûn bê qebûlkirin. Piştî wî gava yekem gerek lijneya Ewlehiya Millî bi Tirkî dibên Millî Güvenlik Kurulu gerek viya derheqê PKK'ê de biryarekî bide. Bêje bi temamî çekê xwe berdayî piştî wî vî kanûn hikmê vî kanûnê wê tekin bi îcrayê wê tekin bi meriyetê. Li vira endamê PKK'ê ew ka wî kada wî firê hatî girtin. Endamê PKK'ê karin cidî kanûnê îstifade bikin. Du heb îstisna hene di vî kanûnê de ê 2005 de kesî 2005 de ceza girtin û va cezayê wan ser muebetê û muebeta hatî girankirî ew ji vî kanûnê îstifade nakin û doza wan dozê kesî dozê wan hebe ser kuştinê ew ji vî kanûnê îstifade nakin. Ê dinê di vî doza PKK'ê de gelek anka doza wî berdewam dike, gelek doza wî qediyaye û derheqê wî de biryar hatiye dayîtin. Ew giştik di vî kanûnê de karin îstîfade bikin. Ew ê muracetekî bikin, serlêdanekî bikin, piştî serlêdanê jî ew ê derheqê wan de vî kanûn teke bi meriyetê. Gava yekem ev e. Li vî kanûnê de tiştekî balkêş heye, gerek em viya jî bînin ziman. Di vî kanûnê de ji bo Ocalan xalekî tune ye. Yanî ji bo Ocalan kanûn tiştekî nuh dernaxe holê û ji bo rêveberiya PKK'ê jî yanî ji bo anka PKK rêveber dike van kêsa jî di vî kanûnê de xalekî tune ye. Îhtîmal heye ki eger vê kanûn têkeve meriyetê û vî pêvajo baş bimeşe, piştî parlamento dîsa dest bi kar bike meha Îlonê de, wî çaxê em karin bêjin kanûnên nuh jî werin rojeva Tirkiyeyê. Belê Doktor, gelek kes dipirsin çima 12 xalên vê bernivîsê tenê di çarçoweya leşkerî û ewlekarî de bûn? Çima behsa pirsa Kurd tê de nehate kirin? Gelo Bersiva vê yekê ew e ku wê qanûn di qonaxa bê de behsa van tiştan bike yan çima nehatiye kirin heta niha? Yanî wexta vî proseyê dest pê kir, vî proseyê ji bo pirsgirêka Kurd çareser bike dest pê nekir. Vî proseyê armanca wê yekem û em karin bêjin armanca wê tenê çekberdayîna PKK'ê bû. Anka dewlet di vê kanûn vê pêvajoyê de wek mîmarîkî çêkirî. Divê berê her tiştê ew ê çek bê berdayîn, piştî wî pirsgirêka Kurd derheqê wan de çiqas çi daxwaz hene, van daxwaza ew ê di qada siyasetê de wî çaxê ew ê cî bigirin û ser wî em karin wî çaxê minaqeşekê bikin. Bi rastî gerek mere pirsgirêka Kurd bi du alî bigire dest. Pirsgirêka Kurd yekî alî çek e, vê kanûn Îhtîmal heye kî vê pirsgirêka çek ji holê rake. Lê belê li alê dinê pirsgirêka Kurd hem ji alê kanûnê esasî hem ji alê kanûnê yasayî gelek daxwazê Kurdan hene. Gerek van daxwaza jî bi bersiva xwe bibînin. Mesela Kurd dixwazin zimanê xwe di hem karê dewletê de hem di perwerdeyiyê de bikarînin. Kurd dixwazin vê di herêmê de rêveberiyê hînkî dinê hêzdar bibin û dixwazin mesela hemwelatîkî nuh bê tarîfkirin. Vana em karin bêjin di siyaseta Kurd çi qas partî hene vana giştî van daxwaza tînin Baş e Doktor heta bibûre lê pirsek girîng heye niha li vê dekê dibê heta kîjan redeyê piştî derbaskirina vê qanûnê di parlemanê de û PKK bi tevahî çekên xwe danî garantî hene gelo êdî wek got dem Partî wekû partiya herî mezin ku nûneratiya Kurda dike wek ku ew daw dikin yanî yek ji daxwazê wan ê serekî ew e ku guhertinên destûrî ji bo çespandina yan misogerkirina mafên Kurdan li Tirkiyeyê were kirin. Ew misogerkirin çi ye, garantî? Yanî. Bi rastî em bi zelalî gelek bînin ziman li bira garantîkê tune yê. Yanî anka ew ê kî kînga Lijneya Ewlehiya Millî ew ê biryara pkk bi temamî qediyayê bide diya ne belî ye. Yanî derheqê vê re dîrokekî jî tune yê, tarîxekî jî tune yê. Lê belê wexta em li Efê mêze dikin, em li siyaseta Tirkiyeyê mêze dikin, îhtîmala wê heye di meha Îlonê de ber biryarekî bidin. Wexta vî biryarê bidin, yanî pkk bi temamî qediyayê û viya îlan bikin, wî çaxê vî kanûn têkeve meriyetê. Piştî vî şeş meha de jî ew difikirin kî vî pêvajo biqede, vî mesela çeka ji holê rabe. Lê belê van daxwazê din di siyasetê de wê çê bibe. Yanî li bira tenê Dem Partî jî van daxwaza nayê nayê ziman. Partiyê din jî van daxwaza tîne ziman. Lê belê ew van daxwaza di siyaseta Tirkiyê de çawa bersiva xwe bibîne, ew ê çawa cî bigire, viya derheqê wê de bi garantîkî tune ye. Em gerek viya bi zelalî bînin ziman. Belê Doktor Wahab Coşkun mamosteyê qanûnê li Zanîngeha Diclê li Amedê gelek spas bo van şiroveyên te. Gelek spas.